Kesu karên serokê variya Diyarbekirê Tahir Elçî Golber Minareya Çarpiya Diyarbekirê hatibû kuştin, ev sê salin daxwaza eşkerekirina kujerên wî dikin. Lê heta niha ti pêşveçûn niye û wisa xuya dike ku kuştina Tahir Elçî jî wekî bûyerên pêştir dê di tariyê de bimîne. Vedat Aydın, serokê şaxa Diyarbekirê hepê û siyasetmedarek kurdperwer bû. Kesên ku xwe wekî polîs dabûn nasandin, ew desteser kirin û piştî du rojan jî bi kuştî hate dîtin. Kujerên wî heta niha jî nehatin eşkerekirin. Musa Anter, Ango Apê Musa, rojnamevan û rewşenbîrekî kurdan bû. Li kolaneke Diyarbekirê hate kuştin. Ji ser kuştina wî 26 sal derbas bûn, lê doza wî heta niha jî encam nebûye. Parlamenterê Mêrdînê Mehmet Sincar jî ji bo lêkolînkirina bûyerên kujer nediyar çûbû Batmanê, lê ew jî bû qurbaniyekî kujer nediyaran. Ev bûyer jî di tariyê de ma. Savaş Buldan ku di heman demê de hevjînê hevseroka HDP Pervîn Buldan bû. Karsaz bû û dihat tohmetbarkirin ku alîkariya PKK-yê dikir. Ji ser kuştina wî jî 24 sal derbas bûn, lê kujerên wî nehatin eşkerekirin. Ebubekir Deniz û Serdar Tanış jî reveberên şaxa Silopiye ya HDP bûn. Asayişa Tirkiyeyê ew desteser kirin. Lê piş re ti agahî ji wan nehate standin. Ev bûyer jî di tariyê de ma. Bûyera kuştina rojnamevanê Ermenî Hran Dinc jî bi temamî nehate zelal kirin. Herçend kujer hatibe girtin jî hêzên ku fermana kuştina wî dabûn eşkere nebûn. Qurbaniya herî dawî jî Tahir Elçî ye. Doz 3 salin berdewam dike, lê heta niha bergumanek jî nehatiye tohmetbarkirin. Parêzerên Elçî dibêjin, lê pirsîna kuştina Elçî gelek sist û hêdî birêve diçe û ti pêşveçûn çênabe. Bêguman hejmara kujer nediyaran evqa sinîne. Li gor wexfa mafê mirovan a Tirkiyeyê hejmara wan nêzîkî 2000. Lê li gor hin partiyên siyasî û sazî û dezgehên din jî hejmara wan 17,000. Malbatên wan dibêjin kujer nediyar niye, kujer dewlet bixwe ye û dibe lêborîn bixwaze. Lê heta niha ne lêborînek hate xwestin, ne jî bûyer hatin zelal kirin. Ji Kurdistan 24, Murad Ekincî.